Grûpa Qamişlo bajarê evîn û ahengê ye û him jî tîma guhertina reftarên civakî li Qamişloyê dest bi pêngaveke paqijiyê kir. Îro grûpa Qamişlo bajarê evîn û ahengê ye û tîma guhertina reftarên civakî bi hev re kolanên Qamişlo paqij kirin. Grûpa Qamişloyê bajarê evîn û ahengê ye pêngav li ser medya dijîtal ragihand. Piştre tîma guhertina reftarên civakî tev li wê bû. Armanca pêngavê gihandina peyamekê ji civakê re ku paşguhkirina paqijiyê şêwazekî şaş a di civakê de ye. Gerek her kes di jiyana xwe de li paqijiyê miqate be.